Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Xeleka me îro berdewama xeleka çûniyê qisseta Hatimul Asem bi Şeqîqê Belexîrê. Bêguman duho me ji we re şîrove kir. Ew şeşxalê, ew şeş tiştê giranbuha ê ku Hatimê Asem hilbijart bûn û di sî salî de fêrî wa bûbû ji seydayê xwe Şeqîqê Belexî. We got xeleka çûyî de me anî ziman. Yek jê ku min nas kir rizqê min li Xuda ye. Hewce nake ez şev û roja bikim yek û ez bi malê ez bi dinyayê ve dakevim ku ez kîfafa roja xwe şixulîm wekî dîtirê min xwe ji îbadeta Xuda re vala kiribû. Ya dîtirê jî ku min herî her însan xwe bi tiştekî dibîne. Ku min got a herî baş ez xwe li gor razîbûna Xuda eyar bikim, ez xwe bikim mirovekî teqî û ayîndar. Ya siya jî gotibû min herî însan şerê hev dikin. Ji bo wî dinyayê û min nerî eslê wê hesed e, got min got a herî baş wek got Xwedê Teala di Quranê dibêje, Innemel mu'mîne ixwe, got min got dinya temam, mirov temam, em bira ne û em temam zarokê Hawa û Adem in. Lê belê xala çara birayê min xweha min ji wa tiştê got Hatimê Esem fêrî wa bûbû ji seydayê xwe Şeqîqê Belexî. Got seydayê min. Me dêhn û bala xwe da mirova. Me meyzand her mirovek olîkê ava dike û hewl dide ku ew olî jê xweştir tune be. Û min nerî ev dinya ye û dinya ji mirov re dom nake û min nerî xweşiya axiretê çêtir e ji xweşiya dinyayê. Got min got Xwedê Teala ev emrê daye min. Ez ê hewl bidim ku ez têxim razîbûna Xweda de ji bo sibe hegem serê xwe danî roja qiyametê Xwedê Teala hesabek hesan bi mir bibîne û bi rehma Xweda bi dilovaniya Xweda ez biçim cinetê. Got min got a herî baş ez jî axireta xwe ava bikim. Dora Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de Bismillahirrahmanirrahim Welel axiretu xeyrun leke minel ula Welel axiretu xeyrun leke minel ula Yani gerek mirov ev dinya ku mirov tê de jiyan dike têxê xizmeta axireta xwe de. Lewra dinya mezraa axiretê ye. Tu li dinyayê birayê min xweha min tu çi deyne li axiretê tê rajê. Heke tu gul û beybûna biçîne tê roja qiyametê rajê gul û beybûna tê biçe bihuşta Ridwan. Lê belê heke te stirî danîn roja qiyametê tê bi destê xwe rajê wa stiriya û tê bibîne û tê poşman bibe lê hinganê poşmanî bi dest mirov nakevin. Ji bo vê yekê mademkî tiştek heye navê wê mirin e, hadîmulezzat e, Hewce nake ku mirov bi dinyayê ve mejûl bibe. Ew dinya ku li cem Xwedê Teala nehêjaye baskê, pêşîkê, wek ku Pêxember dibêje eleyhîsselatu wesselam, Lew kâneti'd-dunya tezinu indallahi cenaha ba'ûd ma seqa minha'l-kâfiru şurbete mâ. Ku dinya li cem Xweda hêja ba baskê, pêşîkê, mêrkê gawir qurçek av jê venedixwar. Îce min e. Seydayê Eliyê Findikî helbestek xweş di vê mijarê dibîne. Dibêjê me Elî rabe wiha nabe, bi hîl û pîla çênabe. Elî rabe wiha nabê, bi hîl û pîla çênabê. Emir borî mirin habê, ji xwe re tedbîrekî nakî. Deka rabe tu bes raze, xwe pêk bîne gelek taze, li pêş te kaş û ev raze, ji vê xewê şerm nakî. Bike mîsal di eqilê de, wekî xana di devê rê de, tu êvarî biçê tê de, sibê rabê tê jê barkî. Ewe xane meke xanî. Binêre li halê dewranê Muhammed Mustafa Kanî hema em qet dirêj nakin. Hege dinya xweşiya dinyayê ji kesekî re maba, yekî wek zatê pêxember silavin Xuda lê. Wê li dinyayê ma ba. Ji bo vê yekê dema Got ecelê wî hat, got iqbida ya exî ya Cibrîl la rahete fi dunya, la rahete fi dunya. Dinya ne cihê ku yek ne cihê ewlewiyê ye ku mirov dilê xwe pêvgirê bide. Dinya ne yê cihê ku mirov ava bike. Ya herî baş dema ku em Xuda aqil bin gerek em axireta xwe ava bikin. Wek ku pêxember dibêje aleyhî selatu weselam El aqilu men dane nefsuh. Ve amile lima ba'del mewt. Hezretê Elî dibêje, Ennefsu tebkî ale dunya ve qed alimet enne selamete fîha terku ma fîha. La dare lil mer'i ba'del mewti yeskunuh illa elletî kane qeblel mewti banîha fe in benaha bi xeyr tabe meskenuh ve in benaha bi şer xabe banîha. Êje birayê me, dinya lê nehêjayê ku mirov pêv mijol bibe. Heta ji mirov bê, mirov dinyayê têxê xizmeta razîbûna Xweda de, mirov xwe ji razîbûna Xweda re vala bike, mirov li derdorê xwe miqate be, bi dilekî xweş bi hewirdorê xwe re têkiliya çê bike, hewce nake em dilê me ji hevdû bimîne ji bo dinyakê ku nehêjeye baskê pêşîkê. Dema ku hano got. Şeqîqê Belexî got, Her bijî ya Hatim. Wellahî ev gelekî baş bû. Ka ya pênca çi ye? Got Seydayê me. Ya pênca min nerî her mirovek ji tiştekî hez dike. Û ew tişta ya jî yanî mirov û hejkirina xwe dibe rojek bê foraq cudakirin têkeve navbera mirove. Got min got wela ew tiştê got foraq têkeve navbera û min wê de lê nehêjayê got ez jê hez bikim. Tu di hal û kewnê dinyayê de min erê birayê me her yek ji me ji tiştî hez dike. Yanî temam jî melezzatê dinyayê ne. Illa ma rahima rabbî ê got bi axireta xwe ve mijol bûne. Got îce min got ya herî baş ez tiştekî hiz bikim yan ez hiç tiştî bikim got li dinyayê bi kêrî min bê û di tirbê de jî bi kêrî min bê û roja qiyametê jî bi kêrî min bê bi sebeba wê ez derbasî bihuşta Ridwan bibim. Lora got min li qewlê Xwedê Teala temaşe kir min nerî Xwedê Teala di Quranê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Elmal welbenûn zînetul heyatid dunya. Elmal welbenûne Elmal welbenûne zînetul heyatid dunya. Welbaqiyatu salihatu xeyrun inde rabbike sewaben ve xeyrun emela. Û min herî tiştê li dunyayê zîneta dunyayê ye. Wek tavka buharê ye. Pişta mirov germ nake. Û min herî Tamê wan jî lihezat in. Yanî tu xweşiya wa tune ye. Got min got a herî baş we got Xwedê Teala dibêje welbaqiyatu salihat ez ji tiştê pîroz his bikim. Ez hij emelu salih bikim. Ez hij hesenata bikim. Got me evîndarê xwe min kirin razîbûna Xweda di riya emelu salih de da ez nêzîkî Xweda bibim. Lora El-emelu salih birayê me ew karê pîroz û paqij ê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye. Li dinyayê bi kêrî mirov tê û ti tirbê de jî bi kêrî mirov tê û li axiretê jî bi kêrî mirov tê. Li dinyayê dema tu mirovekî qenc be, Xuda xêr be, tê gula civaka xwe be birayê min, bera tu ne maldar be. Dema ku tu mirovekî qenc be, serrast be, li gorî Sunneta pêxember û li gorî razîbûna Xuda ve tê li dinyayê tê gula civaka xwe be. Heta ew însanê xerab ê ku xafil e, hay ji axireta xwe nîne, dema ku şêwrek wî hebe wê bê li deriyê te xwe wê bi te bişêwire. Dema ku tê derbasî civakê bibe wê sidr el meclis ji te re be bi bafîka ku tu mirovekî rast î. Mirovekî Xweda exlaqî, mirovekî tilkarê pîroz û paqij xwedî derdikeve bêgoman. Ew mirovê ku evaya şanî wî be, wê her tiştê baş laiqî wî be. Wê hefza xwe ji tiştê xerab bike, her wiha wê ji xerabiyê dûr bikeve. Îca dema hano got, Şeqîqê Belexî got her bijî ya Hatim. Ehsente ya Hatim. Ka. Ya şeşa çi ye? Go ya şeşa seydahê me. Go min erî her insanek piştgiriya xwe bi insanekî dike. Yanî yan xwe mirovekî xwe da wasite dibîne, yan bi mirovekî xwe da hêz dibîne, yan xwe bi mirovekî maldar an navdar dibîne. Û go min erî Efaya dinyayê dibe rojekê pirsgirêk di navbera wa de çêbibe, ew hêz ji pişta vî însanî here. Got min got ya herî baş ez ji xwe re hêzekê bibînim got pişta min bernede. Qewetek li pişta min be di tengayê de di fireyê de pişta min bernede. Lora mirov mirov daim ji wa bêhêvî dibe. Mirov nikare pişta xwe bi mirova xurt bike. Lora tê min erê rojekê halo ye û rojekê halo ye. Ne ê piştgirêdanê ye. Ya herî baş wek ku Hatimê Asem got, got min piştgiriya xwe bi Xudanê Îzzetê kir. Lora Xwedê Teala di Quranê dibêje Seydayê min, Men yetewekkel alallah fehuwe hesbuh. Ya Allah. Men yetewekkel alallah fehuwe hesbuh. Ê ku piştgiriya xwe bi Xuda bike wê Xwedê Teala bi kêrî wî bê li dinyayê û axiretê. Ê ji bo vê yekê banga min ji te re birayê min xweha min. Gerek em piştgiriya xwe bi Xuda bikin. Lewra ku Xwedê Teala li pişta me be. Ji kîr heye ku dijminaya me bike Îza kana Allahu me'ake femen aleyk welew cunudu semawati wel ard. Îza kana Allahu me'ak femen aleyk welew cunudu semawati wel ard. Hega Xuda li pişta te be. Dinya temam di bin emrê Xuda de ye. Di hemû mijara de, di hemû awa de, di milê rizq de, di milê hêzê de, di milê her tiştî de ku Xwedê Teala ji te hez kir. Hine birayê min, ez gelek cara dibêjim, hege aqilê me li serê me ba û wek ku em xwe bi xelkê fişelav dikin ji bo dinyakê, ku nehêjayê baskê pêşîkê. Ne wek wê. Go riba em xwe bi xelkê fşelav dikin ji bo dinyakê go nehêjaye baskê pêşîkê me riba wê xwe bi Xwedê fşelav bikira wê rewşa me ne avaya ba. Wê jiyana me jiyanek xweş ba, jiyanek azad ba, jiyanek rehet ba, wê dinya weke mînakê ji bihuştê re ba. Ji bo vê yekê Gerek hege piştgirîkî me hebe. Em piştgiriya xwe bi Xuda bikin. Hege em li gor razîbûna Xuda bin, tu dizane birayê min Xwedê Teala ji te hez bike. Û hege Xwedê Teala ji te hez kir, wek ku pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, Îza ehebbeallahu ebdî nada Cibrîl, Eya Cibrîl înnî ehbebtu fulan feehibbûh. Ya Cibrîl, min ji filan ebdê xwe kêfa min jêr hatiye. Ya Cibrîl jê hez bike, tu jî hejê bikê de. Bi feyuhibbuhu Cibrîl, suma yunadî fî melekûti sema, inna Allaha ehebbe fulanen feehibbuh. Feyuhibbuhu men fis sema, suma yec'al lehu'l qebûle alel ard. Te dên û bala xwe daye birayê min xweha min. Bera em şêrînê li ber dilê Xuda bin. Bera piştgiriya me bi Xuda be. Lewra ku Xwedê Teala ji me hez kir, wê bêjê Cibrîl jê hez bike. Wê Cibrîl ji me hez bike. Wê Cibrîl ji me ji melekûtê ezmana re bêje Xwedê Teala ji filan kes hez kiriye jê hejê bikinê û dûra yec'al lehu'l qebûle fil ard. Wek govî qasiyan dibêjin, li dinyayê jî wê karê te ser rast be, serkeftî be. Tê gula civaka xwe ve. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.